تماشاوان و گهدارن آژانس هەڤەدەک دەمباش دیسە ئەمل مژارا خۆیان پرابافت بەگەران نەهال سەر دیرۆکە پرابافت گەلوش کەنگی بەیە و کێ ئاوا کردیا شخۆ ئەم بێتر ژێدەرە دەست پێتکەن و ئەم گوتنێ مڵەتێمەی گەلێریە جیباکیژی ئەم واژی تێنن و دەستخن و ئەم سەروا vê ئاخافتنانê dikin lêkolînîvana gelek ser pirabafet nivîsaniyet taybetiyê biyanî mînak O'Connor û mînak Galizo dibêjin bi ew pir dema Romaniya veya dema ew nerîna waya dema Romaniya 1970 zayîneya ew baweriye wana dibê Romaniya ew pir ava kiriye lê Louis Şêxo lêkolînîvanê Kurd dibêje ew pir dema Sasaniya veya û em zanin ku Sasanî jî bavkê me yê Kurdin û 337 zayînêna di dema padîşahê me Sasanî Şabûr veya girînenda misilmantî û ya zanistî û İbnül Esîrê Kurd ê Cizîrî ew dibêjin 1164 Cemalîddînê Esfahanî vê ew pir ava kiriye. Bi ew pir ava kiriş bi Cemalîddînê Esfahanî dema zengiya debû û wezîr bû berpirsiyarê Cezîra Bota bû û heta dibêj sedema wê pirê jî sezak xwarhanekî Qutbedînê Kurê îmadê zengî helwestek jê qey çavreşî dayika çi rengî bû helwestek jê girt û got evî zêdegavî yanî tebzîr lê kiriye gelek aborî tê de xisar kiriye hin ka mehna neke hencetin dibê lewra vêca ew kire zindanê de ew kire zindana Musil de Cemalîddînê Esfahanî û Cemalîddînê Esfahanî hevalê Şêrko Esedînê Şêrko yê Eyyûbî bû hevalê wî nabû lewra vêca ew dilê ma pê ve dibê zindanê de mir ew Cemalîddîn bû sezayê avakirina yan ka avakirina nûkirina ka çiya werhasil guhdana pirêye û mezextek xercîk lê kiriye dibê bû sedema vêyekê got helwestek jê girt Qutbedînê Kurê îmadîn û ew kire zindanê de mir û Esedîn Şêrko cendekî bira Mekehê li wê derê veşart. Lê ya herî xwertir ya herî zengîntir ewa bi çanda me vegirêdaya bi çîrokê me ve bi kelepûra me vegirêdaya dibêne di dema dibê mîrekê Cezîra Bota bê wa pir ava kiriye. Ji xwe xwedê em behsa avakirin xuyatkê ka nûkirin tê de ye ka çiya lê nerîneka min jî de heye ez dibêj ber got bavkê me mîtanî gelek şehristaniya wa xwest bû derê me de ez dibê belkî ew pir hê dema wa vebû ji xwe beriya got pir ava bi vî rengê henê vê endeziyara dibê pir carê jî hebû lê nexwertibû lewra vêca bû birengê hal xwert kirin û bi kevre hat avakirin dibêjin dibê mîrekê Cezîra Bota ji xwe di endeziyara me ya Kurdî de howestakî navdar heye Henno dibêjin de Henno yê serdemê mîrekê me yê Kurdiya pê vegirêda ya avakirina pira delal ya zaxo bi ew jî hostayê wê naya û pê vegirda got ez jê dera dibînim dibê birca belek jî dibê Henno ava kiriya ya ew jî ya Cezîra Botayê birca belek ew jî dibê wî jî avla ew herêma me ya Bakurê Kurdistanê ye wekî dît bê endeziyarê pira bafte jî wî pira bafet ava kiriye lê dibêjin xwe net daber mîrê Cezîra Bota jî xwest jî got pirê ava ke dibê Henno xwe net daber nebdilî bû ka sedema wê nav çi bû ka em nizanin lê dibê keça mîr henekî hişt got Henno qayîl bê alî aborî qayîl kir alî darayî alî malî çilo qayîl kir dibê kîskê zêr anîn û avêtina avê de û got Henno got atê lingê pirê li vir deyne cihê kîska deyne û ew kîskê zêr ji te re bê Henno qayîl bû çîrokê me ya êmeyê Kurdî kevnetura mewlûd bêje bê Henno qayîl bû û dest pirê kir lê beriya destpêkê mercekî xwe mîrê Cezîra Bota ra pêk anî gotiye got divê kevirê li gor kêfa me bin kevirê bazilt bin û kilis bê û divê palê wê erkedarê wê jî li gor min wana bênê û divê el gor xwe pîlanê dînim el gor xwe avakim tu destwardanî tedexulê tu avakirinê de neke vê bi vî rengê henê dibê mîr qîma xwe anî dibê pir ava kir û kevir jê re anîn û gota wîna got heqa kevir bîne heta hejmara wa jî li dar xist got vê heqa kevir bin û ew kevir birîn bi rengî milkêşî birîn û ew kevir xwedê got lê kirin
پرخ لاس کرد بە جهێ کەڤرێکی ماڤالە جێ کەڤرێکی ماڤالە دەبێژێ ji بۆی خاترێ گۆ وی بجەڕبێن کا گۆتنایی ڕاستە نەڕاستە ئەندەزیاراوینا پیلانسازایی ڕاستە نەڕاستە دەبێت کەڤرێک ژێ وەندا بوو خویان نەکرد دەبێژێ گۆت گۆ جهێوی کەڤری ئەب کەڤر خویان ناکی ئەب کەڤر حەسبان بووم ئەب ژێژ مارتم خستن و لیشاشیە بقول بێنن لێ وەختێ گۆ لێ پرسین کرد و خەبات کرد کانی کەڤر تالی کارکەری پالی گوتنی گۆڵامە سەربوریک سەرچێ کرد مەتەجەڕباندی و دەی کەڤرۆی فلان دەرێن بە بەشارتیا ئەو کەڤرژی ئانین جهیوی دەدانین و پرابافت پێرە بە ئەندەزیاری گەلێکی چێبوون دیسەم سپاسیاوەتکن ئەمێ کورتە خەلک کاری ترکی ئەمێ باسا بەردەوامیە مژارە خۆ بکەن